لە نۆیەمین ساڵیادی کۆمەڵکوژی کوردانی ئێزیدیەوە لە پەرلەمانی ئەڵمانیاوە سڵاوتان لێبێت. من دەمەوێت لێرەوە لەگەڵ پرۆفیسۆر دکتۆر ئیلهان کزلهان کە پزیشکی دەروونناسە و ڕاوێژکاری حکومەتی ئەڵمانیایە و ئەو کەسە بوو کە توانی 1100 کچ و ژنی منداڵی کوردانی ئێزدی بێنێت بۆ ئەڵمانیا و سەبارەت بەوەی کە لە 19 کانونی دووهەمی ئەمساڵدا کە ئەڵمانیا ئەو کۆمەڵکوژە بە جینۆساید ناسان، دەمەوێت چەند پرسیارێکی ئاراستە بکەم. سڵاوت لێبێت دکتۆر. زۆر زۆر سوپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە دکتۆر. ئێمە ئیستا لە پەرلەمانی فیدراڵی ئەڵمانیاین. لێرە بڕیاری ئەوە درا و هەموو بە یەک دەنگانە وتیان بەڵێ ئەو کۆمەڵکوژییە بە جینۆساید دەناسێین و ئەڵمانیا بەرپرسیارێتی ئەوەش دەگرێتە ئەستۆی خۆی. ئەتوانی پێمان بڵێی تا ئیستا ئەڵمانیا چی کردووە بۆ کوردانی ئێزدی و دەبێت چیش بکات؟ Ji bo pejirandina jenosayda Êzdiyê ku heyva yekê bê salê hate pejirandin, bi vê re tenê ne pejirandina qebûlkirina jenosaydê be, her wiha 20 xal teslîmî parlamento û serokatiya hikûmeta Almanya kirin ku dixwazin yek ji wan alîkariya Êzdiyan bikin ku ji wan cihê penaberiyê derkevin û vegerine Şengalê. Ji bo vegerine Şengalê divê hine tişt wene nû ava kirin, mal in, cade ne, miştefe ne, nexweşxane ne. Ji ber wê alîkarî dixwazin bikin. Aliyê din jî dixwazin li Almanya teqrîben 200,000 Êzidî hene. Ji bo ku ev jenosîd neyê ji bîr kirin û ji bo pêşerojan Êzidiyên li diaspora kar bin jiyaneke tenduristî bikin, li vê derê hine sazî wene ava kirin. Wek saziyeke, enstîtûteke ya lêkolonî ji bo dînî û ayînî û ê civakî li zankoyeke Almanya were çêkirin. Her wiha hinek senter ji werine ava kirin ku li vê derê kar bin alîkariya Êzdiya bikin. Lê piranî dixwazin bi hikûmeta Kurdistanê re û bi Bexdayê re hevpeyvanekê çêbikin ku çawa kar bin alîkariya Êzdiya bikin ku dîsa vegerin li wê derê tiştekî nû were ava kirin û jiyana xwe dom bikin. دکتۆر هەتا ئێستا چەندین کێشە دیکە هەیە لە شەنگال و چەند هەزار کوردانی ئێزدی ئێستەش لە کەمپەکان ئەژین، بەڵام پێش ئەوەی بچینە کوردستان با من باسی ئەو 1100 کچە ژن و منداڵەی کوردانی ئێزدی بکەم کە چەند ساڵ لەمەوبەر هێنرانە ئەڵمانیا. ئەتوانین بە کورتی بۆمان باس کەی ئەڵمانیا چی بۆ کردن و بەڕێزتان لەو پرۆسەدەوە بەشدار بوون و ڕاوێژکاری حکومەتی ئەڵمانیان لەو کەیسەدا چیتان بۆ کردن، چۆن توانیان بێنەوە ناو کۆمەڵگا؟ بەلێ، niha 2015 dewleta Almanya biryar da taybetî herêma Baden-Württembergê ku em 1100 kesî jinên ku ketin destên DAIŞê ji bo alê tenduristî îlaçkirina tenduristî bîne Almanya. Me ew 1100 kes me anîne Almanya, taybetî li başûrê Almanya dimînin. Pêşî alê tenduristî senter li ji bo wan hatine vekirin, nexweşxaneyên tenduristî hatine vekirin. Lê beriya her tiştî me got ku ji bo dixwazin demeke dirêj divê li Almanya bijîn, ew karibin weke Alman karibin vê derê jiyana xwe dom bikin. Ji bo wê ya pêwîst ew e ziman vê hewce ye, yani divê ferî zimanê Almanî bibin. Her nefere kesek ji bo wan medrese hatine avakirin, wan ferî Almanî kirin. Hinek mindal zarokê wan hebûn, niha gelek zarokê wan mezin bûne, bûne 18 salî, 20 salî. Hinek ji wan niha medreseya xwe ya herî bilind xilas kirine. Hinek keçenek û pîşestan ne kar dikin hine saziya din. Hinek xwe keçenek û niha dixwînin. Teqrîben 30 heta 40 kes li vê derê dîsa zewicîne zarok û mindalê wan çêbûne. Em karin bibêjin ku piştî vê 9 salê ev projeyeke gelek serkeftî bû ku ew kes, ew 1100 kes niha bûne perçeyekî jiyangeheke li Almanya ku karibin bi tenduristî û aramî bijîn. Lê bêguman ev 1100 kes hejmareke kêm e. Em basa 300,000 kesî dikin ku kêm zêde niha li kampên der û dorê li Duhokê dimînin û ewa 9 sale hewl didin ku bibin vegerine Şengalê lê mixabin ser meselên siyasî û nankokî yên civakî li wê derê nikarin vegerin. Ji ber wê jî tenduristiya van 1100 kesî jî girêdaya rewşa Kurdistanê û rewşa Şengalê ye. Gelek meriye wanê nayê dîtin, hûn dizanin 2600 kes hê jî windane, nizanin ku derê ne. Cana telefon tê an vîdeo tê dêje me kesê wan dîtin ku mirîne, navê wan derdikevin. Ji ber wê jî ew jî bandoreke gelek mezin ser rewşa wanê tenduristî de derdikeve, derûnî derdikeve. Yani girêdaya tenduristiya wan girêdaya rewşa Kurdistanê ye ku rewşa Kurdistanê û Kurdên Êzidî baş bibe, li vê derê jî rewşa wan ê baştir bibe. دکتۆر هەموو ئەو کەسانی کە هێناتان، ئەو ژن و منداڵ و کچانی کە هێناتان هەموو ڕزگاربووی دەستی داعش بوون. ئەوان توانیان لێرە چارەسەری پزیشکیان، چارەسەری دەروونیان وا بۆ بکرێت کە بتوان دووبارە وەکو خۆت ئاماژەت پێدا. بچنە ناو کۆمەڵگەی ئەڵمانیا و ژیان دروست کەنەوە و کردووشیان وەک خۆت دەڵێی، بەڵام هێشتا هەر دۆخیان ئەوەندە باش نییە کە بتوانن زۆر بەختەوەر بن لەبەرەوەی هێشتا دۆخی کوردان ئێزدی لە کوردستان باش نییە. باشە من ئەمێ بزانم ئایا هی ئەڵمانیا هیچ پڕۆژەی دیکەی بەدەستەوەیە منداڵ و ژن و کچی کوردان ئێزدی بێنت بۆ ئەڵمانیا؟ بەلێ ڕاستی ژی مجارەکە گەلەک دل ئێشی هەیە کو کوردên êzdî naxwazin zêde ser biaxivin. Li Kurdistanê jî zêde ev mijar naxwazin were ser rojevê. Lê ev karê me ê pîsporî, doxtorê derûnî ne. Û weke şewirmendên dewleta Almanya jî divê hine mijar hene em ser biaxivin û em çareyekî bibînin. Yek ji van jî ew zarokên ên keçên êzdî ku zarokê wan ji alê DAIŞ'ê hat çêbûne. Teqrîben 200 heta 300 zarok hene. Gelek civaka Êzidiya dibê alê ayînî û dînî em nikarin wan qebûl bikin. Hikûmeta Bexdayê dibê ev zarok misilman in ne Êzidî ne. Yanî nasnameyeke zarokekî bê nasname bê xwedî ne. Keçên ku dixwazin vegerin nav cemaeta Êzidiya, dayik û bavê wan cemaeta Êzidiya dibêje bi wan zarokan neynin gel xwe. Hûn tenê karin werin ser çava hûn pîroz in lê em wan zarokan naxwazin. Yanî gelek mişkil hene. Ji ber wê jî bi taybetî Almanya û Wezîrê Derve Annalena Baerbock bi xwe ku heyva sisiya çûbû Kurdistanê, dixwazin ku grûpeke wecbeyeke wisa çêbe em wan kes e, ew zarok û dayikê ku dixwazin gel hev bimînin û li wê derê çareser nikarin bijîn, em wan bînin Almanya. Em hêvî dikin ku vê salê em karibin dest wê projeyê bikin. Çend kes e bin teqrîben? Niha hejmar nehatiye diyarkirin lê tiştê em dibînin teqrîben navbera 200 heta 500 kesî em hesab dikin. Belkî zêde an kêm bibin. Lê ew jî li goriya em ê bi hikûmeta Kurdistanê re kar bikin, bi Bexdayê re kar bikin. Em ê bibînin hejmar çi qas e. Li goriya wê hikûmetê dîsa biryar bide. دکتۆر ئیلهان جەنابت ئاماژەت پێدا کە وتت بەرپرسیارێتی حکومەتی ئەڵمانیا و کاتێک کە ئەو کۆمەڵکوژیە بە جینۆساید ناساند 20 خاڵ لە خۆی دەگرێت. یەکێک لەو خاڵانە زۆر گرنگە ڕێکەوتنی شەنگالە و ئاوەدانکردنەوەی شەنگالە، وەک خۆت دەڵێی بەهۆی کێشەی سیاسیەوە تا ئیستا جێبەجێ نەکراوە، بەڵام خاڵێکی دیکەش هەیە کە ئەو داعشانەی کە تا ئێستا دەستگیر نەکراون و سزا نەدراون ئەوانەش دادگایی بکرێن. پرۆسەکەی فرانکفۆرت چەندێک گرنگ بووە بۆ ئەوە و حکومەتی ئەڵمانیا ئایا هیچ هەوڵێکی داوە فشار بخات سەر حکومەتی عێراق یاخود فشار بخات سەر وڵاتێکی دیکە ئەو داعشانە دادگایی بکرێن؟ بەلێ niha hûn dizanin dadgeha ya herî mezin ya Almanya Federal li bajarê Karlsruhe ye. Ji bo wê komîsyoneke taybetî cara yekemîn li dîroka Ewropa ne dîroka Almanya tenê de komîsyoneke ji bo Genocide hatiye avakirin. Ev komîsyon hemû dadwer in, dadwerên herî bilind in. Ew li hemû dinyayê niha lêkolîn dikin ku DAIŞ li ku derê ne. Ku ew DAIŞ bibînin ê ku an jî li Almanya wan bibînin ê wan bigirin û dawa we makbe makbe were li wan vekirin dadgehe li wan vekirin. Niha hin mijara Frankfurt heye niha hê jî li li Münîchê bajarê Münîch jî jineke Almanî ku beşdarî DAIŞ'ê bûbû keçikeke zî 5 salî hatibû kuştin. Niha 9 sal ceza danê dîsa dubare niha makme dom dike. Dawiya vê heyvê heyva heştayê were biryardan guman he dîsa heta 8 sal ne 10 sal ceza bine wê. Yani Almanya ser vê yekê gelek cidî ye. Dixwaze bi her babetê dewletên Ewropa û Amerîka re kar bike. Lê her hewa jî bi alîkariya UNITAD ku serokê UNITAD bi xwe jî Alman e. Ew dixwazin ku li Iraqê li Kurdistanê jî dadgeh wene vekirin ku ew kes werin cezakirin, dîtin û werin cezakirin. Lê taybetî jî ev e ne tenê ku meriv DAIŞ bigire û wan bikuje nava hêvekê de hêva de. Mesele divê were têgihîştin ev DAIŞ kî ne? Ji ku derê hatine? Çaxê 2014 heta 19 bîsta kî alîkariya wan kiriye? Kîjan hikûmet piştî wan e? Alê financial alîkarî ji ku derê stande? Tenê wisa em ê tê bigihîjin DAIŞ kî ye, ji ku derê hatiye, çawa çêbû ku jenosîdeke wisa hebe? Tenê bi kuştina wan ev ne çareser e. Divê were cezakirin lê divê em dinya jî tê bigihîje, her kes jî tê bigihîje DAIŞ kî ye û ji ku derê hatiye. Belê. دکتۆر ئەوە یعنی ئێستا پرۆسەکە لە کارکردندایە واتە بەڵێ باشە چەند خاڵێکی دیکەش هەیە ئەو کۆمەڵکوژی جینۆساید ناساندنی کۆمکوژی کوردانی ئێزدی ئەڵمانیا لە خۆ دەگرێ خاڵەکانی دیکە تا ئێستا چۆن هەنگاویان بووە هاوێژراوە؟ بەلێ یعنی ئەو وەکە me gotî 20 xal hene. Wezîrê Dervayê Almanya Annalena Baerbock heyva sisiya çû Bexdayê û hate Kurdistanê Erbîlê. Bi taybetî ser wan xala jî pa axivîn. Mişkila herî mezin niha ew e. Pirsgirêkên siyasî nankokî di navbera Bexdayê û Erbîlê de nahêlin çareseriyek ji bo Şengalê were. Tê problemên ên DAIŞ hene, problemên Heşdê Şabiyê hene, ê pkk hene. Yani li wê derê ku ew herem ne rizgar be, dewleta Alman nikare alîkarî bike. Ji ber ku dewleta Alman hikûmeteke ji derve ye û problemê siyasî hundirî dibê Kurdistan û Îraq bi xwe çareser bikin. Gava ku çareser bikin, Almanya her dem dibêje alê diravî ji bo me ne problem e, alê civakî ji bo me ne problem e. Em ê mihendiza, toxtora çi alîkarî be em ê bişînin, em ê alîkariyê bikin. Lê dibê hûn derfet bine me ku em kar bin alîkarî bikin. Ku hûn derfet sune be alê aramî û ewlekarî em ê çawa li wê derê alîkarî bikin. Yanî ew 20 xalê taybetî heta 15 xal in dixwazin li Kurdistanê bi cî bikin. Lê ji bo cîcîkirina van xala jî alîkariya hikûmeta Bexdayê û Erbîlê hewce ye. Bale. ئێستا لە نۆیەمین ساڵیادی کۆمەڵکوژی کوردانی ئێزدی ئێمە لە پەرلەمانی ئەڵمانیاین، داواکاری ئێوە بە تایبەتی چییە و بتانوێ بە زووترین کات چ خاڵێک لەو خاڵانە جێبەجێ بکەن؟ نها ئەوە نە ساڵەیە هûn dizanin jenosîda Êzdiya derbas bû. Gelek pirsgirêk weke niha em axivîn jî nehatine çareserkirin. 300,000 aware niha li kampa dijîn û jiyaneke pêşerojê tune. Jiyaneke kampa ne tu jiyanek e. Jiyaneke ku çanda xwe, zimanê xwe, erf û adetê xwe bi kar bînin nikarin. Ji ber wê jî her vê salê bîranîneke yek divê em tu car ji bîr nekin weke Enfalê, weke Helebçayê, weke Şengalê divê miletê Kurd giştî ne tenê Êzdî em van jenosîda ji bîr nekin. Ji bo ku em ji bîr bikin em ji bo pêşeroj jî nikarin jiyana xwe dewam bikin. Ji ber wê jî her sal dubare dixwarin bîrin. Vê carê me got em zêde em ne siyasetmedaran, mirovên şexsî nas dawet bikin, em dixwazin ew kesên ku ketibûne destên DAIŞ'ê, ew keçên ku 2015 me ji Kurdistanê anîne Almanya, bira ew biaxivin, em wan guhdarî bikin. Derdê wan çi ye, kulê wan çi ye, çi dixwazin, hêviyê wan çi ne û ji bo dewleta hikûmeta Almanya çi dixwazin. Ji ber wê jî îro em û xala em ê binivîsînin, wan xala jî weke peyamekê em ê bine parlamenterê Almanya Max Lux ew jî ê wê peyamê îro bide hikûmeta Almanya ku xwestina van kesên ên ku jiyanmayî ji bo hikûmeta Almanya vê dixwazin. دکتۆر دوایین پرسیارم لە بەڕێزتان ئەوەیە بەڕێزتان چەندین کاژێر لەگەڵ ئەو کچانە قسەتان کردووە وانە تێراپیتان پێکردوون تاکە ئومێدی ئەوان چییە توانی پێمان بڵێین هێڤیای ئەوان چییە؟ هێڤیای wan yek rastî jî edalet e, hiqûq e. Dixwazin ku ew dest ew tiştê neheqiyê hatî serê wan ku dinya pê zanîbe û neyêne jibîrkirin. Ya duwemîn dixwazin ku li Kurdistanê jî mirovê wan, birayê wan, xwişkê wan, birayê wan, bavê wan dîsa vegerin malên xwe li wê derê karibin jiyaneke baş bijîn. Alê tenduristiyê ne baş in, tenduristiya wan saxlem e. Gelek me terapî bi wan re çêkiriye, alê derûnî baş çêkirine. Lê êdî dêjin em ne ji bo xwe, em ji bo miletên xwe, ji bo gelê xwe, ji bo Êzidî em dixwazin ku were alîkarî bikin, ji bo wê îro li vê derê ne. Berêzan basî ew ew Êzîdiyanetan kir ke îsal nav kampeke dan li Kurdistan. Bi sedan in, bi hezaran in. Zorbeyan bêmûçe in. لە دۆخێکی زۆر خراپا ئەژین. حکومەتی ئەڵمانیا ناتوانێت هاوکاری مرۆیی پێشکەشی کا حکومەتی ئەڵمانیا، بەڵام چۆن ئەتوانن کارێک بکەن لە ڕووی داراییەوە هاوکاریان بکەن؟ ڕاستی ئالێ موجە داین ku dewleke xerîb here bi Kurdistanê muce bide hinekî zehmet e ji ber ku hingê dikeve nava pirsgirêkên hundirî yên Iraqê anê Kurdistanê. Tenê tiştê ku ez jî wek we dihezirim tiştekî baş dibe ku bûdceyek were çêkirin, ew bûdceyek jî were bide hikûmeta Kurdistanê ne Iraqê. Ew bûdce jî bi taybetî ji bo van kesên ku penaber bûdceyekê an mûceyekê bine wan ku karibin jiyana xwe baş dirust bikin. Ji bo vê jî hê tişt nehatiye amadekirin lê hizrekî gelek baş e û dirust e jî. Yanî divê meriv hikûmeta Almanyayê bi taybetî jî biaxive ku rewşa wan ya kampa ne baş e. Mûceyê wan tune, heqê wan jî heye ku ji bo jiyan bimînin. Hûn dizanin qanûnekî ji li Bexdayê hatî kirin yanê ku gotiye ev kesên ê qurbanî divê alîkariya wan bikin, her heyvê tiştekî bine wan. Lê her hejmareke gelek biçûk e û hikûmet caran dide û cara jî nade. Ji ber wê jî mirov nikare jiyana xwe wisa dom bike. Profesor Doktor Îlhan Kizilhan zor zor spas bo em hevpeyvîne zor zor spas ke لەگەڵمان دابووی زۆر زۆر سپاس. زۆر سپاس. زۆر سپاس. من ژێ گەرم ستۆدیۆ بۆ لای ئێوە دەڵێم زۆر زۆر سپاس کە لەگەڵمان دابوون.